Birêz Salih Muslim bi xêr hatine. Pîroz bi li we ev roj. Dixwazim wê bibêjin çendîn girîng e yanî lidarxistina konferansekî bi vî awayî û ewqas hêz li vê derê hazir bûne ji bo tevgera siyasî ya Kurdî ya jî ji bo mafê Kurdan di vê Sûriyê de. Bele ji bo me bi tevî rojeke pîroz e. Ême bi taybetî ji 2004 an de heta niha em li vî rê digeriyan. Me dixwest tim hevrêzî çêbin. Baş e, yanî em hêvî dikin vaye ku Kurd bi yek bin wê çêbe gelekî hevrêziyê wan a kanin bi rejîmê re bi xelkê re bi ewe re deng bikin. Yanî belabûnê Kurdan bi tim bînî birîneke me bû. Em hêvî dikin di vir de bi yek bin û piştî vê jî kesek ji niva nikan bê tiştekî bibêje, nikane yanî merî ku ne li ser hev dibe dijmin jî meran dilîze, merî vekirî dimîne her kes meran dikire difiroşe. Ji bo wî awî ba ev rêziya gelekî baş. Niha ji 2012 heta niha hûn di nav de ne we gelek xebat kir. Çi guhertin çêbûn? Yanî wê çaxê jî Desteya Kurd a Bilind hat avakirin. Îro roj guhertina di rewşa Rojavayê Kurdistanê di Sûriyê de çi çêbûye hetanî ku hûn dibêjin ku ev gaveke êdî hîna mezintir e ji 2012? Tişt zelal bûn, tiştê ane veşartîn û zelal bûn. Wê demê me digot 2012 de tê bîrê min he dibe em hedikanekê de dere digotinê me gelek hebûn. Em Kurd, gelê Kurd li Rojhilatê Navîn dibine pêşengê demokrasiyê. Em dibine giraniyekê. Xerîtê Rojhilatê Navîn tê guhertine, nexşerê tê guhertine. Yanî va tiştana gişkî me danzan kesî bawer nedikirin. Êna hatin gihîştine wê derê. Kurd derket, gelê Kurd derket Rojhilatê Navîn de kes nikane di Rojhilatê Navîn de tiştekî biguhere bê Kurdan. Dibe Kurd parçak ji projeyê Rojhilatê Navîn bin. Îja her kes naxwaze jê dûr keve. Ê me Kurdan jî pê hisiyan dî ku rast dibe waqeek e. Îca waqeê ew e û hişyarbûnê gel û gel gişkî dixwaze. Gel ji xwe ber yek e yanî. Daxtê gel jî li ser rêxistinan, li ser rêxistinên siyasî giyan ber bi hev dide. Mecbûr bûn bikin. Ew jî baş e tevî xwesteka me ye. Lê em dereng man ez wê jî bêjim. Niha ev ev konferansekî bi vî awayî û derketina biryaran dê ji bo gelê Kurd di Sûrî de bi taybet wê avantacek çawa be? Kes nikane me bilîzê. Dike çawa be em nizanin bes kes nikane me bilîzê. Mesela di vir de ye. Nikane me ji hev de bidizê. Va tişta yanî di salê 2004 de serhildana Qamişlo de ê rejîmê re me nîqaş dikirin digot herin bi yek gotinê xwe bi yek kin werin. Ji wê çaxê de em lê digerin me nikanbû bi yek kirin. Em niha nikarin me re bêjin gotinê me yek in. Gelek spas Birêz Salih Muslim. Dîsa pîroz bi li we.